Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirêhê bi we re me. Binpêkirinên li ser koçberên Efrîn Serêkaniyê Girê Spî, dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji van deveran re û rewşa wan ya pêşerojê. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Brahîm Şêxo parêzer çalakvanê mafê mirovan di Rojavayê Kurdistanê de. Em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Em xêrhatina we dikin mamoste. Silav û rêz ji bo we ji hemû kesên me guhdar bikin. Vê derfetê em kanibin êşa gelê xwe ê di herêmê di dagirkirî de em êşa we derxînin. Belê, Rêzdar Brahîm, bi rastî gelekî em kêfxweş in ku îro hûn mêvanê me ne. Ji xwe ne hewcedarî pênasekirinê ye, weke gelê me tev te nas dike, tim tu parêz parêzvaniya gelê me dike, bi taybet koçberên ji Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî. Rêzdar Brahîm weke di weke di peymana a Lahayê de jî her wiha jî di xala çaran ya a Cinêfê de dibêje weke dagerkerî dewleta Tirkiyê dagerker e di Rojavayê Kurdistanê de lê hin alî diyar dikin dibêjin ne dagerker e. Di nerîna we de di hebûna Tirkiyê di deverê de hûn çawa şirove dikin? Tirkiye we dema êrîşên herîmên Kurda kirin li Rojavayê Kurdistanê, destpêkê li herêma Efrînê bîstê meha Çêle 2018 piştî 58 roj ew herêm dagirkir kir û piştî wê jî deheyê meha ew cotmehê bî 2019 her du herêmên Serê Kaniyê û Girê Spî bi navê Kaniya Aştiyê Hew jî hat dagirkirin. Di wê demê dewleta Tirkiyê behsa yanî berî êrîşên xwe jî behsa metirsî û xeterê rêveberiya xwe ser ew bi navê PKK, PYD digotin ew yanî gef li ser Ewlehiya Tirkiyê heye. Ewlehiya Tirkiyê û sînorê başûrê Tirkiyê yanî ser sînorê Sûriyê ve em dibêjin hirû Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê di navberê wê sînorê Tirkiyê dixwaze herêmekî Kurdî li li holê rake. Yanî ev jî bi navê parastina ewlehiya Tirkiyê. Tirkiyê. Em vegerin li ser nasîna wê yanî çawa dagirkerî û nedagirkerî ye. Di xala dudiyan di li mîsaqa Al-Umam Muttehide 1945 dibêje demê herêmek êrîş li ser wê werin ji dewletekî cîranî wê bê ew derdorî wê bê yanî ne ew e behs e vî izn û distûra wê dewletê bê yanî wek mînak çawa Tirkiye êrîşî Efrînê û Serê Kaniyê Girê Spî kir û ti izinî dewleta Sûriyê negirt û dewleta Sûriyê ti ti daxwaz ji Tirkiyê nekir êrişî wir jî bike û ti carî sînorê wê jî neket metirsî û xeteriyê jî heta ku bibêjin gef li ser wê heye wala bi parastina ewlehiya xwe dikin jî. Îzan di vê derê de Tirkiye wek dewletekî êrişkar bî. Êrişkar bî yani em bibêjin el Xezo. El Xezo el Edwan Tirkî em li ser wê herêmê kir û piştî wê êrîşê dagirkerî kir. Bi wê navî ket wê herêmê îzen Tirkiye way çawa niha Tirkiye dewletekî dagirker e di wê deverê de bi gor xalan duduyan mîsaqa Umma Mutehîdê 1945. Lê Tirkiye bi çi bi kar anî xala 51an ji wa mîsaqê eynî wê 1945. Belê ji xwe min ev pirsa ji te kiribana. Tirkiye tim dibêje li gor qanûnên neteweyî, zagên neteweyî ez tev digerim. Yanî ji mafê min e. Nerîna we mamoste di vê derbarê de? Me got yanî Tirkiye dirûtiyê dike û tecawizê qanûnê jî dike. Çawa dibêje meselen gor xala 51an ez derbazê. Bakurê Sûrê bîme ew herêm min rizgar kirine. Ji mafê xwe dibîne belê. Mafê xwe dibîne. Min rizgar kirine ji ewlehiya parastina ewlehiya Tirkiyê bî yek û min dijî hêza terorê. Hêza terorê îro yanî hew behsa kê dikî? Behsa xelkê wê deverê dikî. Yanî hiro em vegerin xelkê me yê serê kaniyê, xelkê me yê girê spî. Ma kê ew rêve dibirin? Yanî weke bibêjin rêveberekî xwecayî, mehellî, îdara zetî ye. Yanî em ê dihatin naskirin. Pirsgirêkê xwe rojane, tiştê xwe çi bin, kanî bin, ewlehiya ew ew valahiya li ser saha Sûriyê heye. Deverê me yê kurdî taybet yanî piştî 2011 yanî kanî wê wê valahiya tijî bikirana û hinekî yanî bi xwe bi rêve bibirana. Ji ber ku ne hew heger wê tişt nebibana niha ekîd deverê me giştî DAIŞ û Cebhet Nasra derbîn lê hew li gor keyfa Tirkiyê newat ji ber ku DAIŞ û destayê Tehrîr Şam der di wê deverên ew hebîn jî derketin me dî destpêkê 2013 ketin serê Kaniyê û li derdora Hesekê çawa êrîş kirin û yanî deverên Sûrî din jî giştî rast êrîşê hatin. Lê dema ku Kobanê bîr nekin Kobanê 2014. 14 çawa DAIŞ êrîş kir, dema ku herêm ji niva rizgar bîn û xelkê wê li wê deverê man, cûh û warê xwe man, çanda rêveberiya xwe ser wê sîstema wê hinekî belav bî, berxwedana Kobanê hêşt di alem Kurda zîde nas bike. Tirkiye ji car din ve xwest wê deverên din bin kontrola xwe ke yek ji wan Efrîn û ê diduyan serê kaniyê û girê spî di bin çalakiya şaxa zêtûnê û kaniya aştiyê lê em vegerin gora wê gora xala duduyan dagirkerî ye û li hevkirina Lahay 1907 xala 42yan behs dike Tirkiye niha tiştê li Efrîn dike wek hêzeke dagirkeriyê erkê xwe ranebî. Belê. Belê Rêzdar Brahîm ji xwe li vir de mijarek din heye. Wek em dizanin di Efrînê de Serêkaniyê Girê Spî ew grûpên çete tê de serweriya xwe dikin. Lê weke serweriya a fermî dewleta Tirkiyê ye. Gelo ev kiryarên ku dibin di Efrînê de weke Tirkiye tim xwe jê diparêze. Ino in binpêkirin heye. Berpirsyariya wê kî radijê? Em vegerin dîsa ji aliyê qanûnî de yanî her herêma herêmên dagirkerî li bakurê Sûriyê yanî çawa Tirkiye dema bi artêşa xwe êrîşî wir kir bi çekên Tirkî êrîş kirin bi çekên NATO bêjim jî lê ê li ser destpêkê hew ketin wê deverê dagirker kirin û avahî çêkirin sazî ava kirin sazî di wan ava kirin hew sazî ava kirin Li kêleka wan artêşa netewî ya Sûrî yanî El-Ceyş El-Wetenî ê gerû girêdayî hikûmeta demkî û Etîlafa Sûrî Muarid bi destê wan hew kî ne hew girêdayî a Tirkiyê ne û Tirkiyê hew daxistin wê herîmna û em çawa bibêjin eno herîm di bin kontrola Tirkiyê de û li ne a Tirkiyê de bê her û taybet Efrînê yanî zelal e. Waliyê Hatay, Efrîn niha bi ser girêdayî wîlayeta Hatayê ve ye. Rêveberiya wê ji Hatayê tê kirin. Ji Hatayê tê kirin. Waliyê cigirê waliyê Hatayê her roj saet sibê heşt tê karê xwe li Efrînê seraya Efrînê kevin alem gînas dike hetanî saet çar piştî nîvro li wirê karê xwe dike erkê xwe li wir dike. Û hemû pirsgirêkên siyasî, aborî bin ew rêveber îdarî bin giştî hew berpirsyar e. Yanî hev ê tiştê din wê saziyên ava kirine li Efrînê Encûmena Xweceyî Efrînê û Encûmena Xweceyî Cindirêsê û Reco her navçeyekî jî encûmen hewna bi giştî her encûmenek Berpirsyarekî Tirkî li wirê dimîne û li berpirsyarê wan e. Êwa giştî jî yek heye girêdayî Hatayê ye. Belê. Û li Efrînê ew ava kirin Odayê Çandinî ye, Xurfetê Zîraa. Xurfetê Zîraa li ku ava kirin? Li Cindirêsê ye. Giştî Efrînê li Cindirêsê ye. Girêdayî Encûmana Xwecihîya Cindirêsê ye. Hew encûman jî wê Odaya Çandinî girêdayî girêdayî Çandiniya Hatayê ye. Yanî çi dizî û talan zeyta Efrînê, zeytûna Efrînê di wê deriyê hemamê re li navçeya Cindirêsê derbazî Hatayê dibe, di bin berpirsyartiya her du encûmanên Cindirêsê. Û ê Hatayê ve derbazî hundirî Tirkiyê dibe, Wezareta Çandiniya Tirkiyê, Arta Odeya Bazirganiyê gikîne karê karê xwe li hundirî Tirkiyê dikin. Lê herû her tişt yanî vê saziyê ava bîne. Herû perwerde bi zimanê Tirkî ye di Efrînê de. Herû ala dewleta Tirkiyê bilind rakir li ser hemû avahî û saziyan e. Zimanê Tirkî dibistanan li hemû deran e. Pereyên Tirkiyê, leyrayê Tirkî bi kirîn firotanê Sûka Efrînê û Sûkê Bab û Ezaz bi giştî li wê derê qedexe ye tu behsa leyra Sûrî bikî. Nasnamaya Sûrî qedexe ye nasnamaya a Tirkiyê û bi navê hikûmeta Tirkiyê. Perê kartê perê Tirkiyê. Tirkiyê. Îzan di vê derê de kî serweriya kê ye? Serweriya Tirkiyê. Lê hêzên çekdar bi destê Tirkiyê kar dikin, hemû binpêkirin hew dikin û Tirkiye jî destek didê wan û wan diparêzê. Yanî karekî sistematîk e weke mumenhec tê yekem. Mumenhec e û hew berpirsyarê Tirkiyê yekem û piştî wê hikûmeta demkî û îtîlaf û hêzên çekdar in. Belê. Rêzdar Brahîm li vê deke pirsek heye, çi dewleta dagirkeriyê bike ku bixwaze deverekê de bimîne, weke dibêjin xwe tê de mayînde dike, avakirinekê çêdike. Lê em bala xwe didin Efrînê, ne dar mane, Ne bin erd maye, ne ser erd maye, miletê me tê de nemaye. Gelo armanc jê çi ye? Tirkiye Efrîn bi ser xwe veke weke Hatayê, weke Skenderonê an jî siyaseteke demekî tê de meşandin? Hev pirsekî yanî herî girîng e. Behsa wê pirsê bikê du aliyê wê hene. Aliyekî tu dibînî berpirsyarê Tirkiyê her roj dibêjin em ê ji Sûriyê bikişin şert û mercên me wan cih. Em ê bikişînin, nabêjin em ê bimînin, şert û mercên me. Lê di bin wê maseyê de ti caran behsa kişandinê nekirine. Yanî tema dixwazin mandina wê ye. Bes çawa jî dixwazin, dixwazin heyfa tola xwe hildijin Efrînê. Tolhildanek heye tê de. Tolhildanek. Li hember xelkê Efrînê, hember darê Efrînê, şînwar û dîroka Efrînê hezar sal e. Yanî hev yanî watayê mandinê heye. Yanî heger derfetên dewletî an gî bin ê bimînin. Belê. Ê bimînin. Lê ge nemînin jî Efrîn ê ê bibe deverekî herî xirab, çolistan. Jiyan tê namîne. Jiyan namîne. Rewşa aborî tê nama. Xwezayê wê pêk pêk here. Kevir û dîrokên wê bi salan gî hatin dizîn û talan kirin. Li vê derê de Artemê wancîkê bin dibînin Efrîn yanî meselen hiro me behs kir odayê çandiniyê û nizim çi ye berpirsyarê wan heroj derin tên û derdikin yanî wek yanî texmîn dikin ji me re hev nakişîn. Li vir ji vir narin yanî. Hero guhartina demografîk astîkî herî bilind dikê yanî eger dewletkî êkê bikişê here ma çira aqas û tişt çê dikê. Yanî vê em bibîn komelgehê niştecîbînê bin ku hero saziyê di wan in yanî heta meselen em bibîn beşên beşên çanda çanda tirkî li Efrînê hatiye vekirin. Sirûda tirkî tê xwendin di wê çandê de yanî. Yanî hin danakşe him jî wêrankirinî dike. Wêran dike. Rêza Îbrahîm weke hin şîrovekar, lêkolînvan jî dibêjin, dibêjin Tirkiye metirsiya wê ew e ku piştî krîzên di Rojhilata Navîn de çareserî were Kurdistanek bê avakirin. Ji him ji Başûrê Kurdistan him ji Rojavayê Kurdistan û Efrîn weke dergehê ê li ser deryayê, li ser behrê ye. Dibêjin naxwaze wê hêviyê ava be dixwaze wêran bike. Nerîna we tê de çi ye? Yanî dixwaze Efrîn weke Yekser wêraniyê tê de kar bîne. Walla Efrîn yanî tişkî din jî bala me dikişîne xwezaya Efrînê wek xwezayê Hatayê ye, dê Waskinderan e. Yanî tu Tirkî ji ber wê jî dihesibîne ino Efrîn Efrîn lazim e bi girêdayî Hatayê bê. Hev hev tiştê sereke dibîne. Ji wê jî dibîne Efrîn ne werin bibêjin çira girîngî weka ser Efrînê hebê. Belê. Ji ber ku Efrîn Xelkê wê bi piraniya wê rêjeya Kurda 95 heta 97 û 8 hebî. Yanî yek herêma yekem li astî Rojava Efrîn bî. Giraniya Kurda tê de mezin bû. Nasnameya Kurdistanê Efrîn bî. Rast. Nasnameya dilê dilê Kurdistanê Efrîn bî. Tirkiye xwest bi wê nasnameyê ticarê metirsî didî. Fîdekariya xelkê Efrînê, alîkariya xelkê Efrînê ji hemû şoreşên Sûriyê li Bakur, li Başûr, li hemû deverê. Ji ber wê hev jî yanî ti carî Tirkiye li hember wê venehesiya. Xwest niha Efrîn û Merbût wêran dikin û Kurdistan jî em nizanin atin derfetên edaletî demê biryarek edaletî hebibin her yanî em Kurdistanê ê çê bibe lê Yani wek derbeyek pêşwext derbe îstîbaqî ye. Îstîbaqî ye rast e erê yanî cihê wê stratejîk e girîng e ser avê ye nêzîkî avê derê wê yanî hev jî bala Tirkiyê dikişîne nexwaze tîcarî aramî û der di wê de çêbibin û wê çeteyên wan li wê deverê zû têgî talan dikin xera dikin bi destê Tirkiyê ye. Yanî ev jî demek şerê aloziya Sûrî jî berdewam e. Belê, Rêzdar Îbrahîm weke ev tiştê ku li Efrîn dibin, gelê me tevde koçber bûne, îro li Şehbayê û deverê din di kampan de jiyan dikin. Rewşa van penaberan di asta navneteweyî de weke saziyê mafê mirovan karin çi xebatê bikin ji bo ku weke teşhîra dewleta Tirkiyê li cem van saziyan. Di vir de saziyên mafê mirovan ê di hundirî yanî karê karê xwe dikin ew wek çalakvan jî dikin tiştê binpêkirinê wan li wê deverê dibin û rewşa penaberan di di vê di vê kampina de yanî yanî mixabin sed mixabin rêxist yanî ev hev civaka navdewletî heta naka koçberên Rojava yanî wek koçberên bi alîkî qanûnî lê nanin rê. Wek fermî li wan nenerê. Nerê. Ti carî ti saziyên wan alîkarî fermî ji vê penaberan neynan. Yanî heta niha alîkî siyasî lê dinare girêdayî rêveberiya xwe ser. Lê eynî wer wextê ne wanekî ye. Her çara yanî her û deverên van hatin dagirkirin. Cih û warê wan neman. Yanî alîkariya wan ji ku ve were? Mal û milkê wan destserdan kirine bi giştî li wê derê. Û li vê derê jî em bibêjin eynî wext jî wê kesên li pasên kesk dan û şandin Efrîn û heta Girê Spî û Serê Kaniyê hew bi dehan saziyê wan rêxistinên wan bi navê xêrxwazî û mirovî û alîkarî derbas dikin, didin wê xelkê. Lê xelkê me li Efrîn û Êserê Kanî û Girê Spî mixabin heta niha ti alîkarî ji wan re tune ye. Yanî heta dewleta Sûriyê ti deriyê xwe venake ji bo penabernan re ku kanibin yanî şert û mercên wan, rewşê wan tu dirustî û rewşê wan rojane Tiştî were xwestin yanî ku serbest derbasî deverên rejîma Sûriyê jî bibin. Yanî hev jî bi xwe bin û hev jî bi giştiya wan nasnameya we Sûrî ne û Kurd dibin, Ereb dibin, çi dibin we bibin. Bes hew jî durûtiyan rejîma Sûriyê jî li wê dever wê ew dike û dagirkeriya Tirkiyê jî yanî wek têkiliyê wan li rejîma Sûriyê heta em bibêjin ti carî qut nebîn û alî îstixbarat derve yanî di wir de wê Tiştekî hevbeş e, Kurd in. Hevbeş, hevbeş ser Kurdiyetî wan li hev kirine. Belê. Belê Rêzdar Îbrahîm weke zehmetiyên herî mezin ku penaber dibînin merîna we de çi ne? Ne tenê li Şehbayê her wiha jî koçber bi giştî. Giştî. Koçberên me heta niha rewşekî zehmetî yanî însanek ji mal û milkê xwe derket xwe rojekê bibîne di bin çadirkê de be rûyek germ dema avînê û rûyên sar demê bistanê Kêmbûna derman, kêmbûna pêdiviyên wan, nexweşî û hemû tişt li wan ê dudiyê nikanin yanî zarokên wan, rewşa wan a yanî pêşerojê tune, xwendin gerekê wan e, tişt gerekê wan e. Lê rewşa penaberiyê hemû hemû xewn û xeyalên wan hilweşandin. Belê. Yê ku welatê xwe winda dike her tiştî winda dike. Hev jî mixabin yanî ciyê xemgîniyê yanî xelkê me ro em dema dibînin wala li serê kaniyê Girê Spî destê xwe vedike ji ku ve bixwaze û xelkê me li Şehba jî eynî eynî wê tiştî dike wer wer li muqabîlê civaka navdewletî bêbextî dikin li hember penaberên me xelkê me yî rêz û hurmetê me ji wan re bi kesê kes nê li hêviya vegerandina cih û warê xwe ne lê ew jî siyaset planê xwe li ser wan dikin. Belê. Rêzdar Îbrahîm beriya demekê weke Navenda Rojava ya Lêkolînan di Rojava de komxebatek, civînek çêkiribû li ser rewşa penaberan û tevgera siyasî ya Kurd di Rojavayê Kurdistanê de. Di nêrîna we de weke tevgerên siyasî ji bêrî rêveberiya xweser karin ji bo penaberan çi bikin? Tevgerê me yî siyasî yanî mixabin heta hew jî ciyê êş êş ne ne gor asta xewn û xeyala miletê me bîn. Yanî siyasetê xwe dikin ser çi dikin em nizanin. Ti carî nekirin pirsa xwe yanî hew çawa rewşa miletê me em kanibin alîkariya miletê xwe bikin. Yanî têkiliyê wan, kar û xebatê wan, yanî hinekî mera mirov bi demîr û wijdan bê jî. Bele, mere dêşîne. Bi demîr û wijdan bê. Hiro hiro em vê xelkî hiro me ez partiyê di me, tevgera me, wê civînê di wan, sosyal medya û derin ma ka li ser erdê çi heye, çi heye mixabin yanî. Yanî ez dibînim di bernameyê wa siyasî de heger rast li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi giştî û beşa penabera ji taybet kar bikirana, yanî aliyê navdewletî re têkilî bikirana, bernameyê wan, semînerê di wan dan, derê di wan dan, yanî yanî em rast e zehmetîk heye lê bes heta hew jî hewl nedan, hewldana xwe jî nekirin. Yanî hir em bibînin rewşa Rewşa penaberan li Sûriyê bi giştî rewşekî zehmetî ye. Heta ê di herêmên opozisyona Sûriyê de jî û ê li aliyê aliyê rejîma Sûriyê jî û ji aliyê ê Rojava de jî. Yanî tu dibînî beşik tenê ji wê kar xebat dikin. Yanî ya sazî di mafê mirovan dihundirîne ew hinek kesê çalakvan û hin de cîhetên li derve hene têkiliyê bi wan yanî hinkî belkî hêj tê heta niha ev çêroka penaberan netê bîrkirin lê lê ge em bibêjin meselen asta rêveberiyê xwe ser hin hewldanên xwe kirin bernameyê wan yanî têkiliyê wan bi alî dîplomasî dikin yanî heta niha jî têkiliyê me jî wek saziyê mafê mirovan Em çawa karibin alîkarî her derkê bikin erkekî me yî. Lê weke tê xwestin an jî di lewazî de heye? Lewazî heta asta diplomasiya rêveberî xwe ser de jî lewazî heye. Lewazî heye belê. Ji taybet jî beş jî penabera de yanî wê karê tê xwestin gerek ji wê bêtir bata kirin. Lewazî li aliyê wan de ne û aliyê din jî mixabin yanî hereketa me siyasî beşek jî vê kar û xebatên me tê kirin ew êşa miletê me Li civaka navdewletî li kêleka dagirkeriyê sikînîne wek yanî bibêjin ENKS û partî di wê yanî dibêjin rewşekî baş e, ne dagirkerî ye. Rewşek aramî heye belê. Yanî ketina Tirkiyê li Efrînê re ne dagirkerî ye û her tiştê dibin Ebû Emşe û Fehîm Îse tiştinî ferdî ne kesane ne. Yanî hev jî mixabin yanî tesrîhata didin civaka navdewletî, rêxistina dewletî yanî hev jî dibin Beşkî din şirîkên wan dagirkeran e. Yanî dema bibînin îro wek birêz Ebdulhekîm Beşar hundirê Efrînê bibêje Feysbûsekî di Efrîn de heye hemû xelkê Sûrî tê de ne. Ma ma diya wî mala wî li wir heye xwediyê wî li wir ne ê kane bin li wir ew bikin ma Ebdulhekîm Beşar Îbrahîm Biro çar li Efrînê rûy nane û tev wa rûy nane. Belê bi rastî Feysbûsek ji çeteyan e yanî ji her derê ye. Ê wek wan e. Rastî tên heye. Ê kesê wek wan e. Belê. Wek wan e. Belê ev Feysbûsa ew çeteyan e weke ji hemû. Yanî dibêjin deverkî herî aram e herî aram e û rewşa mirovî tê de heye. Min kira dî rewşa mirovî çawa aram e ger tu ji mala xwe derkefê tu her cem cîranê xwe Piştî saetkê were mala te talan kirin dizînin. Çawa aramî ev e? Û endamên endamên yanî mixabin ENKS'ê hatin girtin ji Başûrê Kurdistanê piştî 15 roj û 20 rojan dest dagirkerê Tirkiyê nikanîn daxwaz bikirin bixwastin wî berdin jî. Wî berdin jî belê. Rêzdar Îbrahîm ji xwe gelek bang derketin. Hin ji wan jî te behs kir weke ENKS weke Tîlapa Sûrî no rê vekirî li Efrînê vegerin xelk vegerin ser milkê xwe ser malê xwe lê rêveberiya xwe ser nahêle. Rastiya vê ya çi ye? Gelo rastî rêveberî nahê xelk vegerin an jî veger çawa ye? Rewşa vegerê herû yanî taybet ji beşê Efrînê yanî belkî serê Kanî Girê Spî yanî gelekî zehmet e êk vegerîne pir rind dikin. Bes piranî aliyê me yê Efrînê ve hinekî malbet vedigerin hinek vegeriyan ji berê yanî dişopînin rewşa wan 2018 û heta niha vedigerin. Kesê vegerîne astên malbetên biçûk in yanî di kes kesik yanî vedigerin yanî wek belençoyek ê xelkê me yû derê yên niha dibêjin yanî hew pir in ereb û tirkmen bêtir in xelkê me hejmara wan kêm in malbetê me biçûk in di kes in e ê di wan malbetê wan herî herî kêm herî kêm şeş kes û heft kes in e. Hewna bi giştî li wê derê de ne. Di vir de aliyê yanî bibêjin rêveberiya xwe ser ew çi nav lê dikî hew yanî hewldanên wan dema xelkê re dibêjin vemegerin se yanî ew vemegerin yanî hew jî dixwazin rewşekî wan baş bê. Yanî bi vegerekî wan mal û milkê wan. vegere, kerameta wan ji wan re vegere. Yanî dema niha vedigerin em dizanin giştî jî Vê çûndin hewldanên hin aliyên dibêjin vegerin û baş dere yan cîkî va jî yanî vegera wan ji bo guhartina demografîk der xelkê me lê kom dibe li ser axa xwe girîngîk wê jî heye. Lê mişkilê wê pirsgirêkî mezin bi rêyê qaçaxciyan û qaçaxcî jî berpirsiyarên wê hêzên çekdaran e û li dawiyê jî dahiyê di wan qurbaniyê di wan hev dize û xelk naye yanî her û derin den li deriyê Cerablusê tê girtin. Ya digirê li Kefircanê digirin. Ya li Efrînê derê dema nasnamaya Tirkiyê qut kê li wê derê bi îstixbaratê wan fîşê wê çêdike digirê. Mala wî derê kesekî tê de ye, mala min vegerînin, venagerin malê wan ila piştî malê xwe cara din ji nava dikirê. Ê hev behs giştik û ser wê de girtina wan û pir cara jî kes hatine kuştin li ser malê wan û ew gef li wan kirine li ser malê wan. Ez kanim bibêjim ne ez tenê dibêjim hemû kesên ê gi vê Doza vegerê. Vegerê dike bi giştî jî dibêjin û vekir jî dibêjin 70% 80 malê xwe venagerînin. 70% 80 ji bo perê wan nîne wan malê vegerînin û pir malê wan jî bîne meqeratin leşkerî, eskerî, fesaîl û hew çaye vegerîne wan. Mala wî kirine ciyê de ciyê de. Te zemîn hazir tune ku kesan Yani mînekî ji wan mînekî wan berê em bibêjin Camaa Me'mûn a Xas li Kefircenê bî. Ew di vêla vêla a welatiyê gundê Qurta navçeya Bilbilê Cemîl Qoc e. Yanî bazirganekî mezin bî dihat naskirin. Hew Camaa Me'mûn ji wî ecar berê bî. Piştî dagirkeriya Efrînê niha kirine cihê Wezareta a berevaniyê, Wezareta Dîfa Muwaqetê civînê wan tiştê we çêbe. Mala Cemîlê Qurta vegerin. Ê çawa wî vegerînin? Ê karin vegerînin? Belê. Belê bi rastî rewşeke pir zehmet e weke veger jî zehmet dibe. Yanî weke propaganda bû ku ji bo vegerin deverên bi navê rêzgarbûyî bi nav dikin. Rêza Îbrahîm mijara koçberan jî bi rastî pir dirêj e. Di dema dawî de Tirkiye civînek ji çeteyan re çêkiribû li Idlibê, bawerim ya li Ezazê civîn çêkiribû. Tê de Tirkiye xwestibû ji van hêzên siyasî ku piştgiriya hêzên çekdar bikin li hember Komîteya Şopandinê ya Neteweyên Yekbûyî. Ev nayê wateya ku zextek heye li ser Tirkiye an jî belge pir bûne li ba Neteweyên Yekbûyî. Hene belgeyên ku li hemberî wan hevkar û xebatên saziyên mafên mirovan kar kirine ê dindir ê li derva yanî zextek li ser wê çêkirine çawa çênekirine ma siyaset û pîlanên xwe her roj digewirin berpirsyarê wan tê gihartin dema dibêjin ki navê kesnê wan di rapora ve hatibin naskirin yanî taybet Ebû Emşe û Sêf Ebûbekir û Fehîm Îse Yanî heta hevno hetê ma bi şeq re ketin lîsta terorê jî. Ew lîsta cezayê uqubetên Amerîkî jî yanî ji çira daxistin ji bo ku şert û me ew karê va kirine sûcên şer in, sûcê dijî mirovatiyê ne. Her û çalakvan çavê xwe vekirîne, saziyên mafê mirova çavê xwe vekirîne bi şev û roj kar û xebatê xwe li ser vê yekê dikin û silehkî herî girîng e. Di vê demê de karê hiqûqî girîng e. Di vir de arta Tirkiyê behs dike can dixwaze vê tiştê binpêkirin dibin yanî dernekevin holê û rixmî şert û mercên zehmet û tirs Nahêle kes derbasî deverê jî bibe. Tirsê dibin û tê ragihandinî azad jî derbas nabe lê xelkê deverê Dema bûyerek dibe bi çûk bi mezin be derbasî ragihandinê dibe, derbasî sazî navdewletî dibe. Hev jî li ser Tirkiyê zextkê çêdike. Niha rewşa Efrînê tiştî dibin heta kesên ê di muarade de jî gotine yanî hir û karê tê kirin di Efrînê taybet destwerdana ser zeytûnên Efrînê, mal û milkê welatiya Efrînê hev ti carî qebûl nabe û navê we jî we jî gotine gotinên xwe de ina Ebû Emşe û kesên din Navê we di lîsta terorê û roj ji ku were wînê werin dadgehkirin li dadgehên navdewletî. Yanî herna roj rojek 10 sal 20 sal em nizanin lê bes Belê, bi demê re jî ev kiryarana winda nabin bi demê re. Ne winda dibin û bi erebî dibin la yesqut bitteqadum. Belê. Sed sal here jî ew sûcê bimînin. Ê bimînin û sûcdarê wan ceza kirin. Çawa niha dibînin. Bir û berpirsyarê Sûriyê dermê derbazî Ewropa dibin dadgehên navdewletî ê li Wîlaya Qedaî li Alemiyê wek Holenda, Elmanya, Belcîka, Çewr Alman her û ceza dikê berpirsyarên Sûrî ê destê xwe di şerê Sûriyê de hebin. Belê. Rêzdar Brahîm me pir behsa gelê xwe yê Kurd kir di wan devera de. Ji bilî Kurda jî em dizanin gelek milet di wan devera de heye. Rewşa wan ji aliyê van çeteya re hûn çawa dişopînin? Birayê ji pirsekî gelekî girîng e û em lazim e bersîva wê jî yanî wek tê xwestin bidin. Her û herêma Efrînê yanî carna dibêjim pêkhatiyê pêkhatî li Efrînê tune bîn. Tev rengî dibî kurd bî. Me got behsa we jî kirin 95% û 97 kurd bîn. Erebê wê 50% û kêmtir bîn. Ew jî bi kurdî diaxivin. Ew jî bîn kurd, heta ew jî bîn kurd. Nasnameyê ênî ew nasname tune bibêjin zewaca wan, têkiliyê wan û piraniyê wan erebê werin niza bi erebî deng kin, biaxivin, niza bixofin. Xwe ji bîr kirina erebî. Yanî bi rastî ji xwe min jî ew dever dîtine weke xwe kurd hesibîne. Yanî tev şaşbînik mezin in em bibêjin pêkhat û derhevin. Bes em em werin aliyê din de binpêkirin heqê giya tê kirin a meselen berî vê diwirî ne roja çarşemê serokê eşîra Bûbena girtin û cara sisiyê tê girtin ji aliyê we de. Ji aliyên heta vê kesên erebên hawirde ê derbasî wê deverê kirin ê em li vir dibêjin mustewtînîn binpêkirin heqê wê jî tê kirin. Tên revandin, tên girtin, fidye tê standin, keçikê wan tecawizê cinsî ser we çêdibin. Hemû tiştê li serê kurdê me dibin eynî li serê feqîrê we jî dibin. Ê feqîrê wan eynî wek me dikin. Belê. Belê Rêzdar Brahîm pirsek di jî heye tim dêjin weke ev mistewtinî te behs kir zextekê mezin li ser gelê me yê kurd dikin. Gelo hemû wek dêje ev kesê di wir de bi cî bûne zihniyeta wan zihniyeta exwana ye zihniyeta van çeta ye? Hew zihniyetên kesên deverê Efrînê bînin teba em nikarin bibêjin hey civak de bi giştî wek hev bin, giştik baş bin ya giştik xerab bin na. Kesê di baş her derkê hene, kesê mecbûr bûne li pasan hiştin çûn, damîr û wijdanê wan qebîl nekirin. Dengê wan heye, dengê wan hene. Heta hewldanê we jî hene û heta dijî we jî dibin û em dibînin jî derî de ew zindên û deran yanî xwe didin kuştinê jî li hember pîlanê tirka jî disekinin û her tişta jî heye. Lê û kesên hene jî ji bo talankirinê, ji bo diziyê, bo deran ev jî hene. Lê vê seqafeta yanî dizî û talankirinê hezûzî ranabê û taybet jî girêdayî rewşa aliziya Sûriyê ye. Valahiyek heye, emnî emin tune ye, parastin tune ye ji ber vê jî dizî û talan çêdibe û di Efrîn jî mînek tê naskirin bi wê talan dizî û qurbaniyên herî temen dabin jî xelkê me ye. Belê, Rêzdar Brahîm ji xwe krîza Sûriyê gelekî dirêj kir. Rewşa gelê me jî zehmetî heye. Di nerîna we de weke nerîneke pêşwext hûn çareseriyê li ber çavê xwe dibînin di Sûriyê de? Rewşa Sûriyê nê vê demê dawî em dibînin taybet sala 2024 yanî behsa em bibîn wek lotka Astana tê behsa çareseriyê tê kirin yanî vê civînên çaralî Tirkiye û Sûriye û Îran Rûs yanî vê tiştî li hev dikin yanî hewldanên wan li raweyê têkiliyên rewa bi çê bikin tatbîa çê bikin derbikin yanî hev gav in ji wê Em dibînin çareseriyê lê hinekî zehmetî piçê wê hene. Yanî yanî wek dibêjin pîlanên wan hatin dînandin lê em alî din jî hene nerazî ne. Alî din hene naxwazin vê çareseriya wek dixwazin. Yanî di serî de bibin Amerîka ne bi vê tiştê dibêjin. Çavê xwe cara digirin lê bes demê encam were standin ez bawer dikim Bêyî wan gav nayavêtin. Navêtin û rewşa Sûriyê jî yanî hero em xwestî nexwestî ê ê berdewam bikîn. Hîn hîn çareserî dûr e. Nedîtiye. Belê. Belê Rêzdar Brahîm ji xwe em gelekî kêfxweş bûn hûn mêvanê me bûn weke pirseke dawî hûn paşeroja rêveberiya xweser di nava çareseriya Sûriyê de çawa dixwînin? Ew rêveberiya xweser yani em dizanin piştî 2011 û piştî vê aloziya Sûriyê û 2014 jî hat ragihandin fermî yanî li ser asta Rojavayê Kurdistanê gavekî girîng bî. Rûnîk ji bo Rojava bî dema cara yekem bi zimanê kurdî, perwerdayê kurdî, xewn û xeyala me bî, yanî em bi kurdî rûkê bibînin, ala xwe bibînin. Gavên avêtin aliyên siyasî, aliyên leşkerî, aliyên diplomasî der û taybet di demê destpêkê de pir avêtin û heta niha jî gavê wan, civînê wan yanî aliyê navdewletî re jî gelekî girîng e. Û em bibêjin tiştêk herî baş mabê ji alî Kurda de ji alî Rêveberiya Xweser e. Lê dîsa jî bi riya dengê vê em dibêjin alozî tê de ew pirsgirêk hene. Kesên dixwazin bi rewşa vê miletî bilîzin em kesên berpirsyarên Rêveberiya Xweser dibêjin em xwe ser vê asta rêveberî ew rêveberiya xwe ser xewn û xeyala xelkê me bî yanî projeyekî kurdî ye em we dibînin em çavekî kurdî dinerin em naxwazin vê xewn û xeyala me pî çavên me rabe em xwîna xelkê me qurbaniyê xelkê me bi hezaran xelkê me girtîne rewşê wan nediyar in êstirên çavên dayika em em vala nedin vê kesên hiro Bi rewşa miletê me dirîzin û em destê wa bigirin, em destê wa qut kin, em nêlibin ti carî ênî miletê me carek din penaber bibin. Dijminê me derdora me bi giştî çavê xwe vekirin dixwazin vê bi rêveberiyê bişkînin. Û şikandina rêveberiyê jî zehmetî wê cema hene. Bes di hundir de ge xurt pê li derve pê nikanin. Yanî em bibêjin berxwedaniya xelkê me dikin û taybet jî em ji bîr nekin Xelkê me penaber ê di çadirên kampên Serê Kaniyê û kampên Şehba ê ji bo ê penaberê Efrînê ê şeka wan jî ber çavê xwe bigirin û rewşa wan yanî wek rewşa xwe bibînin, alîkariyê wan bikin ji bo bilî we kesî alîkariya wan dike tune ye. Dil û dil û demîrê me ji bo we dişewitê, em hêvî jî dikin rêveberiya xweser yanî êk erkê xwe rabe û êk wê alîkariya penabera jî bike û hemû xelkê me yî Rojava êk ge xewn û xeyala hew bîn û çavê xwe li we bikin. Belê, Rêzdar Îbrahîm Şêxo parêzer û çalakvanê mafê mirovan bi rastî em bitikê xweş bûn îro mêvanê me bûn. Spas ji bo we. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro, em jî dengê xwe tev li dengê Rêza Îbrahîm Şêxo dikin ku pêwist e rêveberiya xwe ser van destkeftiyên bi xwîna hezarên şehîdan biparêze, ew jî ku nehêle weke fesada ku gelek behs jî dikin rê li ber were girtin û ku penaberê me bi taybet koçberên me yê Efrîn, Serêkanê, Girê Spî rojek berî ya din bi keramet bi rûmet vegerin ser axa xwe. Ta serkeftinê, ta azadiyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.